Divan salên dawîn yên serdema modern de dergeheke nû ketiye nava cihana bazirganiyê. Ew jî know-how e. Know-how çi ye? Know-how di cihana bazirganî û karpêkeniyê de ji bo rê û rêbazên herî kurt û pratik ya çêkirina tiştekî nihênî û sirra bazirganiyê tê gotin. Bi gotinekê din know-how zanîna zanînê ye di cihana bazirganiyê de. Em jî wek ciwanên Kurd hatin bavdir me xwestin di va cîhana pêşketî de cih bigirin. Em xwe dispêrin zanîna zanînê ya herî nûtirî. Nûhev ji fikra know-hawê tê. Nûhev ji pêkhatiyên nû û hevê tê. Nû her wekî hûn jî dizanin tê wateya nû. Hev jî kurtkirina hevdan ango yekîtî û pêkanînê ye. Em ê bi rêya nûhev kampanî, naverokên civakî, lîstikên mobil û yên klasîk, vîdeoyên hînbar, testên balkêş û hê jî bêhtir ve di xizmeta we de bin.